بسم الله الرحمن الرحیم. یلی تماشاوانا روکی گنجکی نشانلی دچه با برا باوی خو یعنی جی ایشی وی دبی باوی ولی تا $1000 بدانامه. باوی دبی لاو خیره تا $1000 چی بکجی باوی دبی ولی جبو مصرف دعوتی جمرا لازمه تبدانم باش بو. باوی دبی لاو یعنی تی مصرف دعوت جبو چی یعنی؟ هده باو از فلان داره دوین سالونی بگیرم، از فلان گرینخه بینم، از گازی فلان سازبنده بکم، از گازی فلان دانسوزا بکم، لفلان داره از نام بدم چکرنه، لفلان داره از چیچکا بدم چکرنه، بدم سر ماسه خلقه، لفلان داره از هنکی وقت تیاترا شانو چیتکن از بینم وسایره ادش خورا لفلان داره اون داره بکرم جبو زواتی پوری خور با فلان بربری چکم از تاخمی خور فلان داره چکم مسایره اما پر برد چه مافید بی باشه دبی هر دبی گازی نشانیا خوشی بکه وره دبی از پرا بدم گنج را دبی ده چه با نشانیا خود بیولمش بابا خو پرا خستیه بابا من گوتیه گازی نشانیا خوشی بکه وره از پرا بدم او نشانیا خود تین چون oda bavê xwe li dera rûdinên kurek dibe bava ez û nîşaniya xwe em hatin te got nîşaniya xwe bîne ev em hatin dibe kaca derxe $1000 bide me bav radibe enkî şîreta li wan dike şîreta li wan dike kurek aciz dibe bavo te ji me re got her nîşaniya xwe bîne ez ê pera bidim te şo te gava tecaret nebidana me ez ê biçûma min çû îşê karê nîşaniya min je bû îşê min je bû min rakir min lê wê min wê anî me zamanê qetanc bû te mesela tu hêj min şîreta dikî tu nadî nede yanî nîşaniya wî baş li xezûrê godar dike ji nîşaniyê xwe re dibêje ji korê wî re bi sekine dibe bavê te pir xweş xeber te dibe bavê te yanîş nabêje dibe bav dibe çi ji wan re bav dibe korêm dibe dawet çend roj e çi qas dibe bavê dawet rokî ye yanî eger bi ro meriv bike em bêjin saet yekî de dest pê dike heta şeşê êvarê eger meriv şeşê êvarê dawet da bike şeş ya xwed heft heta 10-11 yanî 4 saet 5 saet ew qas yanî axlebî wî 3 saet çikî xeltê diçe mesela nî baş e dibe kurê min pekî dibe kurê min dawet rokî ye û em bêjin 3 saet 4 saet 5 saet hene saet bê belê pekî dibe zewac çawa ye çi qas e dibe baba zewac 20 sala ye 30 sal e 40 sal e ha zewac 30 sal e 40 sal e pekî dibe kurê min û nav û dengê dunyayê digerin ku xelbê wele daweta wî xweş bû nanê wan xweş bû tatilê wan xweş bû yaxud û huzûra malê digerin kurek dîsa parî xwe aciz dike qîzik aqilî ye qîzik dibe baba dibe em li huzûra malê digerin em li huzûra malê digerin dibe em li huzûra malê digerin bav radibe dibe deja xweşik li min godarî bikin ez ji we re ca dîsa xeber dim kurê min dibe tu jî godarî ke kîza min dibe tu jî godarî ke ez ji we re xweşik xeber dim dibe law dibe daweta min wê çaxê di memleket de daweteka bi nav û deng bû dibe me ti tiştekî ji bo dawetê ji bo wê rojê me kêmasî nexistekî ti tiştek ji xwarinê bigire ji dawetiyek me çêkir me bida xelkê mesela em bêjin xelkê bi yekî çêkir me 15 da çêkirîne heva wî ji sazbenda bigire ji salona em baş bigire ji cil û berga bigire wesaîre ji berberê ku em ê herin porê bûkê çêkin porê xwe çêkin bi her awayî dibe me enê baş ew kir
gelinlik diyatel xokir bi fiyata belki si gelinlik bu takımek mel xokir belki fiyata si çil takımı bu o arabek mekere vesaire dibe hatin millete nane xor eğer begem kirin nekirin o eğer bu çakıcı takım makim yatışki dan nedan olay xısın çün dibe zuban deyna em sereh mebala odaya ki sadece halkı roki droja haber ne hatta davet kadın cebuç xod davet tamın hat jibir kirine dünya ki deyn mefuzuli çekir bisala min on deyna nakadan yani o çekmece ve derdihe çek yazdike de kurek adbe kure maştara tecmin $1000 xwes aşta $10,000 dibe ama harfi $10,000 ju xura xerçkin ji bo nav û dengê dinya ku ben daveta wan çıxa xweş e xerç nekin dibe rokiye saetkiye heftekiye wê bêjin wala daveta wan em çûn xweş bû ya xwe nexweş bû ya tatilê şîraniyê xweş bû ya filan bû ya bêvan bû devjan tişabek îca heqîqeten merv îro ji bala xwe dide ki şu Xwedayê Teala Qur'anê Kerîm da gotiye Bismillahirrahmanirrahim ve kulû veşrebû ve la tusrifû innehu la yuhibbul musrifin bixwin vexwin ama israfê nekin wallahi du Kurda dibe bira bibe ku em israfê bikin israf e israf merv dibe intiharê jî Xwedê muhafaza bike însan kavak îmana wî zayıf be o xerç bike cîkî tune perebîne ve çi bike teke bûnalimê şeytan jî wê qafî elaq bilaq bike ve ser xwendê xwe bavêje xwe bikuje çi îcab dike vî gomlekê min xwe kiriye bi baqnot kiye gomlek bi 100 baqnotî 1000 baqnotî ji hem mîsalin ez ê gomlekê li gora perê xwe bikirim gora perê xwe ev jî min de muhafazakirinê gomlekê jî min de muhafazakirinê sibê ve zivistan ez ê qaza li xwe kim qazaxê li gora perê min jî heye qazaxê pir biha belkî qazax heye maaşî xwe bidime ancak karim qazaxê bikirim belkî îca wê me heye ez ê bikî çi bikim zarokê min çi bixwin ji bo ku xelk bêjin eferim ti carî em tişta nekin ji bo ku Xweda bê eferim em tişta bikin ama em li xelkê dinêrin daîma wela filan keso mobîla kiriye zam çi xasî filan keso wela taksîkî kiriye heye yan zam çi markaya bi çi xasî kuro perê wî tune wî dibe bankaya krediya aniye wî krediya aniye pekî wê vê krediyê çawa bide anî temam naşu dost ketin devrê bankaya krediya dake wê çawa bide wela filan kes motor kî aniye nizam bi çi xase tekelê wê çiqa mezinin kuro van motora te heye erdê te enê erde te erdê nekiriye ji bo çi vêya difrojana vê motorê giş em pirê me pirêk em îsrafê dikin em dibin perê me têra me nake yanî di Kurda dibe birave em hişiyê xwe bidin serê xwe bi axlebî jî di daweta da baş em binêrin li ser her tiştê lêkolîn hate kirinê li ser daweta jî lêkolîn hate kirinê dawetê ku pir şatafatlî çêbûne emirê bûkê zava bi hev re pir dirêj dawam nekiriye çunkî çawa çûne mala xwe heftekî filan deyn hesab kirine deynê mobilyayê em bêjin deynê çamaşır û bulaşık û em bêjin firinê em bêjin deynê xaliya deynê perda deynê nizamçê deynê salonê deynê hîv ji nav dernayên hesab dikin 3 sala 4 sala me hev qabidin vê deynî naqede çunkî tune deyn kirine ji bo çi ji bo xelk bêjin babo ya kurê filan kes li filan düğün salonî daweta xwe kir ya gelinlikî wisa li bûkê bû ku di biriqî ya bira gelinlikî ne li bûkê be bira qatlikî ne wisa zava be bira huzûr bi zava bûkê re hebe huzûr pirê ku me huzûrê nexwest pirê ku me reza Xweda nexwest reza heltî Resûlan nexwest ew hate serê me di mala me da jî huzûr nemaye sebiyê ku çê dibin jî em îro li hinkî gencê îro dinêrin hinekî genceke sen fehmneke hinekî genca maalesef şekl û sîmayê wan ji şeklî însaniyetê derketiye yanî
تنری بیا مودا فلان فوتبالچی آورا خوشت که یا بونا خودی تنری فرا خوشت که تنری ویالیش بارات که تنری ریاقتینا ویالی جت که جا ویالی تنری ویایه لو اجزانم يعني شكل سما بيه قزل قرط ما يعني تنری نور اسلام در سر چابان دا نمایه نور اسلام نما چکی خدای نانرن يعني ایکی نوان سبیه ایمنه کی آنی سریوان ما آنی سریوان مریا راسوانا نگو مثلا ya da tişpey naşe dalu bura çizgiyal vırkalu bura poruk bir hava çeki ya tişpey te çima tişpey na yani çima poruk bura vakay sahabiya çeki poruk bura vakay peygamber çeki bura vakay peygamber ali mecib ke bura salavat bide o zeda kudete beyler o çıka duvak zamanı beri haber dilot kafasız iluf kafasız mrastı ka bimrin ki kafası ve vere meydanı yani تنريد مالي دا تنري جوردا هناك بيركتن اختيار çarşaf لوانه پاری orta yaşa تنري مانتو لوانه هناك جوان اكتر تنري جلي normal لوانه تنري چيمان تازينه مليون تازينه سريون تازينه چقابر داتي خراد به genç yani bir avazlam jur date pari ortaya ihtiyar neri havi me çakıtı yürüye uzak girdiye falan te tel genca neri ku şekli sima wan şekli insaniyeti derketiye benzemiş her hayvanı değil ama benzemiş insana labın kısmek je eroin beji heye ticara beji heye kumar beji heye karate beji heye içki jinakim buna tüketici mesela ama navrat ve falan işin hakim falan işin hakim tabii ki huzur namine حضور در ريا خدا دايه ام ريا خدا بنخته وانت بمين عند خير وخشيدا وانت ما اماتي